ew nêzî çar mehin girtiyên siyasîn yên dozan PKK û paşkê girtî di 27 mijdarê de 2020 de heta îro bi armanca dawîkirina tecrîta li ser rêberê gelê Kurd bi rêz Abdullah Öcalan ku ew 22 salin girtîgeha tîpa fe ewlahiyî bilind a îmraliyê girtiye û dibin pêkanî mafê mirovan de dikevin em wê çalakiyan wan hevalan û berxwedana wan silav dikin û bejna xwe li ber vê berxwedana wan ditewînin. Ji raya giştî re dewleta Tirk îro bi êrîşa xwe ya herêma Başûrê Kurdistanê bi hinceta wan ew êrîşa PKK dikin. Lê ew ne rast e. Ew bi wê êrîşî hemû gelê Kurd dike û bi Kurdan dikin hedef. Bi tavsekirina bi navê PKK helwesta dewleta faşîst bi xutkirina çar perçên Kurdistanê bi hev re ye. Ji ber wê yekê êrişî Efrînê Serêkanî û Şengalê kirin. Îro herêma Zab, Metînan û Avaşîn û herêma parastina ya medyayê dikin. Dewleta dagirker tu car naxwaze ku statûyek bi navê Kurdan hebe. Ew hertim bi warekî wekîrî dibêje me ji bona Başûrê Kurdistanekê masî kir. Îro ji rojava em nakin. Bi vî warî êrişî Efrînê Serêkaniyê û îro bi wê zihniyetê êrişî Başûrê Kurdistanê dikin. Hedefa wan dagirkirin e. Dewleta dagirker û faşîsta Tirk ew li ser navê Kurdan çi hebe qebûl nake û bi wan êrîşan ew dewleta dagirker dixwaze xewn û xeyalên yên sed salên bi navê Misaqê Millî dawîbûna peyama Lozanê êriş û dagirkeriya Başûrê Kurdistanê û xewn û xeyalên xwe yê pêk bînin. Ji xwe ew bi warekî eşkere dibêjin Kerkûk û Musul ya me ye. Ne îro tenê helwesta dagirkera faşîstên Tirk ji dema Osmaniyê heta îro berdewam e. Armanca wan tunekirina û xirkirina gelê Kurd e. Dema referandumê dijminê Kurdan dewletên dagirker Iraq, İran û Sûrî û Tirkî xwe kirbûn yek. Li dijî referandumê sekinî bûn. Divê em wana bibînin berçavan û xwe îro wê êrişa Başûrê Kurdistan bibînin. Banka me ya sereke ji birêz Mesûd Barzanî ye. Ne tenê navê serokê Partiya PDK. Banka me ew e ji ber temenê wê biçûkî û ji xwe heta îro di nava refên rûşoreşa Kurdistanê û îro bi temenê xwe yê mezin wekî rûspiyekî Kurd. Di aliyê din ji ber nasrabûna wî qada netewî de nav netewiya cîhanê de û bi hezkirina navan gelên Kurd de divê êdî ew rola xwe bilîze. Gazî hemû partî û roxistinê Kurdan bike. Ji bo Kongre Navnetewî a Kurdistanê û Yekîtiya Kurdan rêbertiya wê bike. Ew kîjan partî dibe bira bibe. Partiyên ku tevlî wê yekîtiyê nebin bira bê teşîrkirin. Ji ber îro demdema azadiyê ye, demdema yekîtiyê ye. Divê xewn û xeyalê nêzî 5 milyon gelê Kurd pêk bînin. Banka me ya duyemîn ji hemû partî û rêxistinê Kurdistanê û şexsiyetên Kurdayê heye. Divê dijmin û neyarê xwe sereke êdî bi dagirkeriya Kurdistanê nas bikin. Warekî vekirî helwesta xwe êdî zelal bikin. Xaka me û welatê me dagir dikin. Keçû xortê me bi çekên kimyewî tên qetilkirin. Ji bon wê divê em gelê Kurd bi warekî tund em helwesta xwe li dijî dagirkeriya dewleta Tirk rabin û êrişên dagirkeriya şermezar bikin. Helwesta xwe bi tundî nîşan bidin. Banka me ya din ji gelê Başûrê divê dijberiya dagirkeriya dewleta faşîst derkevin. Çawa dema êrişa li hember Efrînê helwesta xwe bi warekî boykotkirina alavên Tirkî nîşan dan divê îro pertekê xwe nîşan bidin. Dagirkeriya faşîst nava xaka Kurdistanê û axa xwe derxin. Ya didwan berî niha çend roj berê malbatek Kurd guçûbûn Mêrsînê ji bona seyhetê bi êrişî faşîstana hatibûn em wek HDP vêne şermezan dikin û em ji wê malbatê re dibêjin derbasbûyî be. Spas.
بله برجان زیاتر لە نزیکەی ساڵێک دەبێت گەمارۆ لەسەر کەمپی مەخمور هەیە بله ئێوە چۆن هاوکاری ئەو کەمپەتان کردو لە کاتێکدا خەڵکی باکووری کوردستانی تێدا لە دۆخێکی زۆر شرادا ئێوە هەوڵتان داوە لە ڕووی لۆجستیکەوە یارمەتی ئەوان بدەن یعنی بڕاستی دەما ڤێنا تێگوتن بخوا ئەم شەرم دکن ji ber çi îro mexmûr gelekî Kurd e bi ber zext û zilma dewleta Tirk hatiye vêterê xwe avîtiye pêxîla birakê xwe lê mixabin îro ew birawî jî çawa dewleta dagirkar zext û zilmê lê dike îro ava nêzî du sale ew zext û zulm li ser kampa Mexmûrê ye vêna jî nayê qebûl kirin niha dema em vêna şermeza dikin em xwe jî şermeza dikin ji ber çi em jî Kurdin nayê qebûl kirin ku Kurd bi ser navê Kurda zilmê bi Kurda bike مەبەستی پرسیارەکەمەوە بوو ئێوە هیچ هاوکاری ئەوانتان کردووە لە ڕووی فێداریستی یاخود تاوانە دۆخێکی خراپیان ڕاست e niha berî daha jî min jî got êdî dayîkê ducanî ji ber nikanin werin nexweşxanê zarokê xwe wenda dikin ev ji me re eybek herî mezin e rokê berî rokê em dixwazin vêna jî ribê rakirin دخوازا واش سرق مسؤول بارزان وكلير ويتشاف فشان لك هذا بالجلاي اشتغل هذا وطلبوا بياننامه دقه من تفاصيلات وكليات ديام الباريس كذلك هذا فيدا اكل كردستان تركيا هي شحنه سر تايبت وكليات كوباني شبانه واش كلي كوباني نها اونا وجه چاپا مید شوپینن یعنی براستی لسر مجارا کوبانی یعنی اگر یعنی وکی حواله من تدار زاندن لی مخابن حواله ما وان دار زینن سبی حقیقت درک و میدانی جبر حواله ما لهمبری او تندودیا داعش در دکتن بوی داخویانی ده او داخویانی وان بوا داخویانان تدار زاندن ایرو حواله ما وان دوی دادگاهی ده وان دار زینن داخوازی اما یعنی خوش برده و ایروجی حتم یکیتیا گلی کرده و داخواز اما هری مزن برین هم میجی گود برز مسعود برزانی جبر تمنی وی ایدی کتیه دما ریسوپتینی گرک وی رولا خو یکسر بریزه دما یکیتیا گلی کرده داخواز اما جی اوه سپاس علیه